Minê çend cara digot bila wilayete li me pê Helbestvan Mihemed Elî Henîfe bavê Salar, yek ji stûn û hunera devera Dêrikê ye ku pencemora xwe di nava kulturê devera xwe de hêlaye û tu cara nayê ji bîr kirin. Mihemed Elî Henîfe bi dilovan Tildarî nas kirîbû. Sala 1953 an de li gundê Dêrika Beravê hatiye dinyayê û piştre berê xwe da gundê Tildarê û li wir neştecî bû û dest bi xwendina xwe li dibistanên Dêrik û Endîwerê kir. Piştre li Zanîngeha Şama paytexta Sûriyê beşê felsefe navê xwe tomar kir. Li ji ber nerînên wî yên siyasî û hestên wî yên netewî û ji ber guftûgoyeke siyasî li gel mamosteyekî ew ji xwendinê hate dûrxistin. Ji encamên serjimêriya sala 1962 an de ya ku ji aliyê rejîma Sûriyê ve li ser gelê Kurd hate sepandin, regeznameya Sûrî ji helbestvanê Kurd Mihemed Elî Henîf ve hate kişandin û nasnameyek ji bo kesên biyanî jê re hate derxistin. Helbestvan Mihemed Elî Henîfe li tenişt hezkirin û behremendiya wî di nivîsandina helbestê de karê xwe yê siyasî jî dikir. Li ser bîr û baweriyên xwe yên siyasî ma û tu caran ji bîr û baweriyên xwe nehate xwarê. Li Dêrikê jî yek ji kesên her dem hewl dida kultur û hunera kurdî biparêze. Ji kesên yekem bû komên fliklorî taybet bi muzîk û stran û şano û dîlan damezrandî. Komek bi navê Cûdî damezrand û serpiriştiya kom û tîpên muzîk di cejnên Newrozê de dikir. Hejmarek ji hunermendên devera Dêrikê gotinên wî kirin stran mîna Nemir Cemal Se'dûn, Azad Feqe û Ronî Cizrawî û gelek navên din. Helbestvan û hunermend Mihemed Elî Henîfe, Di heştê Hezîrana sala 2011 an de koça dawî kir û bi beşdariyekî berfireh ji cemawerên wî li guristana bajarê Dêrikê bi xakê hate spartin û bi koçbarkirina bavê Salar, gelê Kurd kaniyek ji kaniyên huner û kultura kurdî ji dest da.